Ji bernameya Şanûzan careke din ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanûzan careke din em li pêşberî we ne. Weke her heftiyê bînerên me bi pêşbazên nû, bi du tîmên nû, bi pirsên nû em li pêşberî we ne da ku em demeke xweş û sûd bi hev re derbas bikin. Bînerên bernameya Şanûzan ev bername bi amadekariya Kampanya Arvion tê amadekirin. Ew jî kampanyeke paqijî ye ku kar û xebatê xwe li Rojavayê Kurdistanê dide meşandin. Navbereke biçûk mê bistînin û mê pêşwaziyê li pêşbazên xwe bikin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din wim xêr hatin bernameya Şan û Zan. Vê carê bi du jinên ciwan li hemberî du xortên ciwan ji du bajarên cuda li hemberî hev sekinîne. Gelo amadekariya wa çawa ye? Xezîna wa yan jî genceniya wa ya zanînê bi çi rengî ye? Em ê diriya pirsê xwe yê îro re nas bikin. Niha jî mê pêşwaziyê li wa bikin. Destpêkê win bi xêr hatine bernameya Şan û Zan. Gelek spas. Spas. Em we nas bikin, berî wê jî win ê navê çi şehîdî li tîma xwe bikin? Gulîstan Qasim. Serçeva Gulîstan. Ji bajarê Amûdê me, xwendekara Zanîngeha Rojava me. Em dixwazin navê tîma xwe bikin Şehîd Ehmed Hebîb. Ew jî şehîdekî ji gundê me ye. Serçeva em rêzdarî wî bîr tînin. Baş e. Gulîstan amadekariyê te ji bo xeleka îro bi çi rengî ne? Te xwe baş amade kiriye? Belê. Baş e. Hevala te ye ev jî? Hûn hev nas dikin? Ka em hevala te nas bikin bê navê wê çi ye û ew ji ku hatiye? Navê min Olîn Ehmed e. Serçava Olîn. Ji bajarê Amûdê me, xwendekara Zanîngeha Rojava me. Baş e Olîn, te xwe baş hazir kiriye Olîn? Baş e. Hûn xêr hatin bernameya Şanûzan. Tîma me din Di xortên ciwan in. Hûn bi xêr hatin li bernameya Şanûzan. Kam we nas bikin û nê navê çi şehîdî li tîma xwe bikin? Destpêkê navê min Diyar Romo ye. Ser çava Ji Qamişlo ji taxa Enteriyê. Min zanîngeha Rojava bi de xwendina xwe li zanîngeha Rojava qedandiye beşê çandiniyê û niha jî ez karmend im li navenda Bihûs Ilmiyê Zîraiyê li Hîmo. Baş e. Me em ê navê tîma xwe navê Şehîd Hozan Xezalê lê bikin. Navê birê min e ew jî Şehîd Hozan Xezalê. Sala 99 tevlî refên gerîla bûye û di 2007 de li Arzuromê şehîd ketiye. Em wî bi rêzdarî bi bîr tînin. Baş e. Em te jî nas bikin? Navê Mîran Mihemed e ji bajarê Qamişlo ez xwendekar im, xwendekarî bekalorya. Serçava Mîran. Mîran û Diyar navê tîma xwe kirin Şehîd Hozan û Olîn û Gulîstan jî navê tîma xwe kirine Şehîd Ehmed. Du jinên ciwan li hemberî du xortên ciwan ku ew jî Em bêjin her çar jî zanîngeh xelas kirine him jî dixwînin. Wan bi xêr hatine bernameya me careke din. Em hinekî naverok yan jî formata bernameyê we bidin naskirin. Bername ser sê qonaxa birêve diçe. Qonaxa yekemîn heşt pirsin, qonaxa duyemîn jî mamike her tîmek wê mamikekê me ji war diyar bikin û stranekê me pêxin ka gelo ev hunermend kî ye. Qonaxa me ya dawî jî ya a sêyemîn ew jî heşt pirs in. Qonaxa me ê pirsa her yek 200 puan li ser e. Ji xwe qonaxa duyemîn jî her pirsek ji wan 300 puan li ser in. Li vir em ê pirsa li ser ekranê bidin nîşandan, em ê bixwînin her pirsek çar vebjêrkê wê hene. Heta ku ez vebjêrka nexwînim win li zingil naxin. Win bersivê zanibin nizanibin ema li zingil xin. Masa heciz bibe 30 sanî bi we re ye ku hûn karin bersiva rast bidin pirsa me. Hûn hazir in? Ti pirsê we hene? We hem jî hûn zagona pêk bînin. Ji bo te jî Mîran û Olîn niha hûn berdevkê tîmê ne. Hûn ê destê xwe deynin ser masê bi vî rengî. Heta ku ez çar vebjêrkan nebêjim hûn destê xwe li zingil naxin. Baş e? Em dest pê bikin. Pirsa me yekemîn dibêje, Di bûyera 12 Adara 2004 an de li Qamişlo çend kes hatine şehîdxistin? Nêzî deh kesan yan jî zêdetirî 30 kesan yan jî zêdetirî 100 kesan yan jî 50 kes. Tîma Şehîd Ehmed dema we dest pê kir dema we dest pê kir di bûyera 12 Adara 2004 an de çend kes nêzî çend kesa hatine şehîdxistin di wê bûyerê de? B. Em hê bersiva yanî nîhaî nedaye. Bersiva nîhaî dema we heye hûn dikarin bihizirin. Bersiva B. Em tekîd bikin. Tîma Şehîd Ahmed dibêje bersiva B nêzî 30 kesî di bûyerên 12 Adara sala 2004an de hatine şehîdxistin. Gelo bersiva wa bersiveke rast yan şaş e? Niha jî em nas bikin. Bersiva wa bersiveke rast. Di bûyera sala 2004an de her kes vê bûyerê bihîstiye. Ji xwe îro 12 Adarê ye. Em jî wan şehîdan bi rêzdarî bi bîr tînin ku wê çaxê ew bûyer we gelek caran bihîstiye. Hûn dizanibê çi bûye di wê bûyerê bûye? Rejîma rejîma Esed Erê. Rejîma Esed Cûmî Baş e rejîma Esed medeniya kir medeniyê ê sivîl wê der. Navbera tîma cîhad û cîhad û tîma yek ji Dêrezor. Fitwê de ku ew jî weke fitneyekê dixwestin çêbikin û bi rastî bi sedan kes birîndar bûn, belkî nêzî 4000 Kurd jî hatin desteserkirin, hatin girtin û paşê jî ew bûyer yan jî ew ehdas belav bûn li tevahî Sûrî dikare bêje heta Helebê û Amûdê û tevahî bajarê Kurdan ku ew belav bûn û serhildan hate çêkirin nêzî di navbera 30 heta 40 kesî jiyana xwe ji dest dan yan jî şehîd ketin. Bersiva we rast bû. Hûn hazir in we Olîn te nas kir bê forma bernameyê çawa ye? Heta ku ez vebijêrkê bixwînim gerek tu zû li zingil xe ku hûn karibin bersivê bidin. Baş e ji bo we? Baş e. Pirsa me ya dibêje adresê de dibêje hunermend Mihemed Şêxo di kîjan salê de koça dawî kir? Sala 2009 de, sala 1999 de, 1979 de yan jî 1989. Baş e. Em ê vê carê ji war derbas bikin. Dema we dest pê kir lê ecele nekin. Tîma Şehîd Ahmed hûn ecele nekin. Heta ku ez vebijêrka nexwîm çênebû hûn cerisxin. Dema we heye bihizirin di kîjan salê de hunermend Mihemed Şêxo koça dawî kir. Kîjan sal? Sala 1989 de koça dawî kir. 89 de koça dawî kir. Tîma Şehîd Ahmed dibêjin hunermend Mihemed Şêxo di sala 1989 de koça dawî kir. Gelo bersiva we rast yan şaş e? Hûn ê ew îxtiyar kiriba. Baş e, ka em nas bikin. Bersiv rast e yan şaş e? Lê bersiva we bersiveke rast. Hunermend Mihemed Şêxo ku sala 1948 de ji dayik bûye, temenê 41 salî ji ber nexweşiyê ew jî jiyana xwe ji dest da. Ew jî weke stûna hunera Kurd tê bi bîranîn ku bîranîna wî berî çend roja bû, ew jî nehê Adarê de bû texmînim. Nehê Adarê de bû. Em jî bi rêzdarî wî bi bîr tînin. Gelek stranên wî hunerî hene, qewmî hene. Gelekî bandora wî jî li ser hunera Kurd heye. Bersiva we bersiveke rast bû. Niha jî bi vî rengî bernameyê me berdewam dike. Ger ti pirsê we tune bin, em ê bernama xwe berdewam bikin. Baş. Bibûre ji xwe ev tîma Şehîd Ehmed in, ew tîma Şehîd Hozan in. Di destpêkê de zinekî şaş bûm lê niha hat diyarkirin. Pirsa me ya sisiya a dirêzê de çi dibêje? Hûn jêr hazir in? Tîma Şehîd Ehmed ecele nekin heta ku ez vebijêrka nexwînim. Baş e. Dibêje Dêrika Çiyayê Mazî li kîjan perçeyê Kurdistanê dikeve? A. Bakur B. Başûr C. Rojava D. Rojhilat Baş. Dîsa careke din tîma Şehîd Ehmed dema we dest pê kir 30 sanî bi we re ye. Ecele nekin. Dêrika Çiyayê Mazî li kîjan perçeyê Kurdistanê dikeve? Dêrika Çiyayê Mazî li kîjan perçeyê Kurdistanê dikeve? Bakur, Başûr, Rojava yan jî Rojhilat. Di nav xwe de nîqaş bikin. Dêrika Çiyayê Mazî. Serwer derbas bûye nav? Mamoste bersiva me Bakur. A Bakur. Tîma Şehîd Ahmed bersiva A. hilbijartin dibêjin A Bakur ew jî bersiva rast ji bo Dêrika Çiyayê Masiyê gelo bersiv rast e yan şaş e? Ka em nas bikin bersiva we jî bersiveke rast e Dêrika Çiyayê Mazî ji xwe bajarê Dêrikê heye li Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê yê lê ev heya dibêje Dêrika Çiyayê Mazî ew jî li Bakurê Kurdistanê ye. Rojava jî tê naskirin Dêrka Hemko. Dêrka Hemko, rast. Bi Dêrka Hemkoyê tê naskirin. Bersiva we bersiveke rast bû. Ti agahiya we berê ser hebû yanî we bihîstibûn û Dêrka Çiyayê Mazî Vî çiyayê bihîstî. bihîstiye û ew jî li Bakurê Kurdistanê dikeve. Baş e. Mîran divê tu jî hinkî leza xwe bike ku hûn dikaribin masê heciz bikin ji bo ku pêşbazî xweş û bi coş di navbera we her wan derbas be. Ti pirsê we hene heta niha? Baş e. Bera pirsa me ya rêzê bê ew jî pirsa me ya çara ye. Pirsa me dibêje kî nivîskarê romana Kurdî ya pêşîn e? Yanî yekem romana Kurdî kê nivîsandiye? Gelo Salhê Heydo ye yan jî Erebê Şemo ye yan jî Îshan Colemergî ye yan jî Pîremêrd e? Dîsa Tîma Şehîd Ehmed dema we dest pê kir ji we bileztirin. Erebê Şemoyê ez mutekid im. Ji ber ku Ji ber ne zû de Nîqaş bikin di nav xwe de dema we heye kî nivîskarê romana Kurdî yê pêşîn e. Ji ber pêşîn. Yê herî yekem destpêkê destpêke. Berê. Erebê Şemo. Erebê Şemo. Tîma Şehîd Ehmed dibêje bersiva rast Ehmedê Şemo ye. Bersiva dawî Ehmed Erebê Şemo. Tekîd dikin Erebê Şemo baş e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Hûn zanin bê roman çi ye? Roman kesê ku dinivîsîne baş e. Kam nas bikin bersiv rast yan şaş e? Di nav xwe nîqaş dikirin û bersiva we bersiveke rast e. Hûn tekez bûn ji bersiva wê. Hûn zanin navê wê romanê çi ye? Romana ku yekemîn car hate nivîsandin bi zimanê kurdî yan jî navê wê romanê Şivana Kurd. Tamam? Navê wê Şivanê Kurd bibûre. Şivanê Kurd ew jî Erebê Şemo weke yekemîn roman a pêşîn nivîsandiye. Tîma Şehîd Hozan divê hûn kî leza xwe bikin ku hûn karibin masê heciz bikin. Mîran baş e. Wê dora te jî bê. Gitilomê lê bike wê dora te jî bê. Diyar baş e. Hûn bersiva zanin ya na ya we bersiv zanîbûn? Wala piçkî meselê dîrok wana hinkî serma. Em zanistî me gelekî jî. Wê pirsê me zanistî hîna hebin. Hîna qonaxa me ya zanistî jî heye. Ê we ji bo we baş derbas dibe? Hûn hazir in ji pirsa dirêzê de? Kamê min erin. Bê pirsa me ya dirêzê de çi dibêje? Pirsa me ya dirêzê de ew jî him di warê dîrokê de ye him jî di warê siyasî de ye dibêje Leyla Qasim kengî hate şehîdxistin. Di sala 1974 an de yan jî 1970 de yan jî 1973 yan jî 1972 tîma Şehîd Hozan. Pirs ji bo we ye. Dema we dest pê kir Leyla Qasim kengî hate şehîdxistin di kîjan salê de? Leyla Qasim 74, 70, 73 ya 72. Dibêjin em piçkî di warê dîrokê de hinekî lewaz in. Dibêjin di alî zanistî de em şatir in. Hûn di dîrokê de şatir in tîma Şehîd Ehmed? Hûn zanin bersiva rast çi ye? Xwe bigirin. Dema we heye baş bihizirin Leyla Qasim siyasetmendara Kurd ku hate darvekirin li Bexdayê dema we neh, heşt, heft kîjan dem vebijêrka C di sala 1973 de gelo bersiva we bersiveke rast yan na lê ez dibêjim bersiva we bersiveke şaş e. Hûn zanin bersiva rast çi ye? Ez dibêjim 1970. Heftê. Ka bêjin bê bersiva rast. Ka me a tekîd bidêne. Bersiva rast jî di sala 1974 de ku Leyla Qasim her kes wê nas dike ez bexwerim. Leyla Qasim ku weke leqaba wê jî weke Arûset Kurdistan bûka Kurdistanê de hate naskirin. Ew jî hate darvekirin ji ber ku li ser qediya Kurdî kar û xebatê xwe yên siyasî dikir weke lehengeke Kurd, weke jineke Kurd em jî wê bi rêzdarî bi bîr. Tînin. Bersiva we bersiveke şaş bû vê carê lê carê bê inşallah wê bersivê we rast bin. Ka ger hûn hazir bin her du tîm em ê bernameyê xwe berdewam bikin. Ti pirsê we hene? Gitine bin bera pirsa me ya rêzê dibê. Pirsa me jî dibêje Peymana Qesra Şêrîn di kîjan salê de hate danîn? 1665, 1667, 1639 yan jî 1700. Careke din. Tîma Şehîd Hozan zora we birin. Ber ku divê dîqet be olyan. Dema we dest pê kir, Peymana Qesra Şêrîn di kîjan salê de hate dayîn? Ez bawerim Peymana Qesra Şêrîn dibêjin belkî xwedê Kurdistan bû du parçe. Temamen. Erê. Dema ku Kurdistan di navbera Osmaniya û Sofûyiyan de hate di perçekirin lê kîjan dîrokê de bû, di kîjan demê de bû? Li gor texmîna min bersiva ca. Bersiva C hûn her du li ser C tekîd dikin. Ser C tekîd. Bersiva dawî di sala 1639 de gelo bersiv rast e yan na ku weke yekemîn car Kurdistan bû du perçe. Tam nas bikin bersiva wa bersiveke rast ya na. Bersiv rast e li gorî we ya na? Rast e ka minerin. Bersiva wan jî bersiveke rast e, di sala 1639 de rast e. Peymana Qesra Şêrîn hate îmzekirin. Ew jî wek te got anî ziman weke cara yekemîn ku Kurdistan bû du perçe wê çaxê ji xwe di navbera Osmaniyan û Sefewiyan de bû. Ew jî bersiveke rast. Baş e. Bersiva dirêjê de. Hûn jêr hazir in? Olîn divê tu xwe bilez bike hinekî. Yala. Her du tîm ger hûn hazir bin, niha jî pirsa me ya di rêzê di bela bê. Pirsa me dibêje di Pirsa me dibêje dibê çend beş yan jî sûret di Qur'ana pîroz de hene. Gelo A sed, B 110 yan jî C 114 yan jî D 120. Tîma Şehîd Ahmed xweşbîr kirine kolca resxin. Tîma Şehîd Hozan pirs ji bo we ye dema we dest pê kir ecele nekin çend beş yan jî sûret çend sûret di Qur'ana pîroz de hene. Dema we heye baş bihizirin. Hîna dem baş war heye. Kîjan vebjêrk? Bersiva ca 114. 114 dibêje bersiva rast ji bo pirsa me Ku dibêje çend sûret di Qur'ana pîroz de hene, tîma Şehîd Hozan dibêje 114 sûret in û pişt rast in bersiva we ya dawî ye. Bersiva dawî ye. Tekîd. 114. 114. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Lê em nas bikin ew jî bersiveke rast. 114 ez dewerim we jî zanîbû bersiva rast çi ye lê hinekî Lezbûn ji bo we gerek e. Baş dir li gorî we her du tîma. Heta niha hinekî edalet heye dibêjin. Baş e. Ger hûn her du tîm hazir bin, niha jî pirsa me ya dawî ji qonaxa yekemîn. Pirsa me bê çi dibêje? Qonaxa me ya yekemîn bi dawî bû, pirsa me ya dawî di vê qonaxê de dibêje, Dibê Sûrê Amedê di kîjan serdema dîrokî de hatiye lêkirin? Gelo di serdema Romanî de bû yan jî serdema berî dîrokê de bû? Yan jî serdema Somerî yan jî serdema Hisinî. Baş. Tîma Şehîd Ehmed dema we dest pê kir Sîsanî Borey. Sûrê Amedê di kîjan serdemê Usrî de hatiye avakirin? Gelo serdema Romanî yan jî serdema berî dîrokê qebl el-usûl yan jî Somerî yan jî El-Hedîdî yan jî Hisinî. Baş bihizirin. Sûrê Amedê. Sûrê Amedê di kîjan serdemê, di kîja esrî de hatiye avakirin yan jî hatiye lêkirin? Serdema Romanî de hatiye avakirin ez muteekid im. Serdema Romanî de hatiye avakirin. Serdema Romanî de hatiye avakirin. Hûn piştrast in jê? Serdema Romanî. Tekîd bikin. Gelo Sûrê Amedê di kîja serdemê de hatiye lêkirin? Niha jî em ê bersiva rast bi we bidin naskirin. Gelo rast e yan şaş e? Bersiva we jî bersiveke rast e. Sûrê Amedê di serdema Romaniyan de hatiye avakirin. Ji ber ku Roman Roman di avakirina sûran de gelekî bi navûdeng û pêşketî bûn. Niha jî li vir qonaxa me ya yekemîn. bi dawî bû. Gelo heta niha tîma Şehîd Ehmed û tîma Şehîd Hozan çend puan bi dest xistine? Em ê niha puanê we bi we bidin nîşandan. Çawa derbas dibe diyar li gorî te bername heta niha? Bernamece gelkî baş derbas dibe. Baş e. Persê we baş e. Baş e. Ya ku nizanibî jî mirov ji xwe û dixwazin nas bikin bê çend puan bi dest xistiye. Gelo her tîmeke çend puan bi dest xistiye? Piştî qonaxa ku yekemîn bi dawî bû, her tîmekê ji xwe tîma Şehîd Hozan 600 puan bi dest xistiye û tîma Şehîd Ehmed jî 800 puan bi dest xistiye. Pêşbaz pêşbaziya di navbera we de germ derbas dibe, yanî tenê ferqa çend puana ye, tenê pirsek di navbera we de ye. Niha jî Hûn hazir in ji qonaxa me ya duyemîn re. Ji xwe me ji ber gotî bê qonaxa me ya duyemîn bi çi rengî derbas dibe. Mamik me hazir kirine. Ez ê mamikê ji wer bixwînim. Piştî ku we baş fêm kir 30 sanî bi we re ye hûn ê bersivê bidin. Baş e. Bera ewlewî ji we re bi ya ji wa re bi? Ji we dest pê bikim. Baş. Pirsa me çi dibêje? Yan jî mamika me çi dibêje? Baş guhê xwe bidin me. Dibêje serê meymûne bi qapax û derxûn e. Tijî şîr û rûn e ê jê bixû vexwe ew mîr û xatûn e. Mamika me bê çi dibêje? Ez dubare bikim ji we re. Dibê serê meymûn e ew bi qapax û derxûn e. Tijî şîr û rûn e ê jê bixû vexwe ew mîr û xatûn e. Vebjêrk tune ne mamik e ev. Dikare dubare bike. Ez ê cara dawî ji wer dubare bikim ji bo ku em dema we dest pê bikin. Dibêje serê meymûn e bi qapax û derxûn e. Tijî şîr û rûn e ê jê bixwe û vexwe ew mîr û xatûn e. Dema we dest pê kir tiştekî ku tê xwarin. Ez karim vê alîkariyê wer bikim. Helbet. Helbet wê bê xwarin û vexwarin jî ji ber ku dibê şîr û rûn e. Ê jê bixwe û vexwe ew mîr û xatûn e. Dema we dest pê kir. Mîr û xatûn e. 12 ma 12. Hejîr? Na. Hejîr? Na. Ne gwîza hindê. Nizam bersivek dawî bidin dema we 5 4 3 2 1 Tîma Şehîd Ahmed dibêje bersiva rast gwîza hindê. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva wan jî bersiveke şaş e. Hûn dixwazin bersiva rast nas bikin? Ka em ê Tîma em ê pirsa adî jî em ê mamika we jî ji war bêjin. Dora em ê bersiva rast bidin we. Baş. Hûn hazir in tîma Şehîd Hozan? We zanîbû bersiva a a mamika wan ya na? Me ji weke wa got. Baş. Bera bala we li ser a we. Tamam. Dibêje tiştekî min heye çend diran hene lê dev tune ye. Çend diran hene lê dev tune ye. Dixwe lê zik tune ye. Dixwe? Lê lê zik tune ye. Mamika me çi dibêje? Dibêje çend diran hene lê dev tune ye. Çend diran hene lê dev tune ye. Dixwe lê zik tune ye. Dema we dest pê kir. Çend diran hene lê dev tune ye, nan dixwe lê zik tune ye. Nan dixwe lê zik tune ye. He. Diran heye û dev tune û nan dixwe û zik tune ye. Nan dixwe. Şey porê bî. Rek. Şey porê. Ne. Tu tiştekî bêje me xilas bê. Dest. Dest. Bersiva dawî bidin. Dest. Dest e. Tîma Şehîd Hozan dibêje bersiva rast dest e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Lê bersiva wa jî bersiveke şaş e. Hûn zanin wê bersiva rast çi ye tîma Şehîd Ehmed? Em vegerin mamika we. Mamika we dibêje serê meymûne bi qapix û bi qapax û derxûn e, tijî şîr û rûn e, ê jê ve dixwe ew mîr û xatûn e. Bersiva rast jî migomiro dixwe hinar e. Hinar min divê serê meymûn e wek qapaxa wê heye bi qapax û derxûn e. Ê jê tije şîr û rûn e te dî tê ve xwarin jî û tê xwarin jî. Dibêje ê bixwe yan jî vexwe. Mîr û xatûn e. Ê guzê hindê jî loy. Na ema ne bi qapax e. Baş e bersiva rast hinar e. A we jî ez bê qey bersiva rast e got lê we tekîd nekir. Şehê por. Bersiva rast şehê por e. Diranî wî hene lê dev tinê te dev got te tekîd neya. Wextê gava por pê dişkinin te dî jê dixwe lê zik tine ye. Hevalê min jî di dawiya saniyê dawî de got ku dest e û me got dest. Baş. We li ber xist. Ema agahî hebû lê we tekîd nekir. Niha jî em ê stranekê bidin şixulandin. Stran ji her du cihare ye. Ji her du cihare ye. Ev kaxeta li ber te tê navê hunermend li ser deyn û tê bidin min. Baş e, hûn hazir in jê re. Baş guhê xwe bidêrê dubara stranê tune ye ji ber ku stranê em ê niha bidin şixulandin. Kerem kin. Baş. Me li strana xwe guhdar kir we her du tîma bersiv da. Ka baş. Tîma Şehîd Ahmed û tîma Şehîd Hozan. Tîma Şehîd Ahmed we beriya niha ev stran ji xwe we lê guhdar kiriye. We jî lê guhdar kiriye. Hunermendekî Kurd e vê stranê dibêje. Gelo bersivê we rast in ya şaş in? Ka min hamê pêşin. Tîma Şehîd Ahmed dibêje kesê ku vê stranê dibêje hunermend birader e. Rast yan şaşê? Rast. Birader e. Her wiha tîma Şehîd Hozan jî heman bersiv dane dibêje ew jî hunermend birader e. Pirsa we jî hêsan bû ji bo we. Ev pirs hêsan bû ji bo we. Baş e. Niha jî berî ku derbasî qonaxa xwe ya sêmê bibe em ê puanan bi we bidin diyarkirin. Kerem bikin bera puanê me bên ser ekranê. Tîma Şehîd Hozan 900 puanên wa heye û tîma Şehîd Ehmed jî 1100 puanên wa heye. Yanî Firqeke hindik di navbera we her du de heye. Niha jî qonaxa me ya sêyemîn ji xwe we got tîma şehîd Hozan bêtir di warê zanistê de em zîrek in, di aliyê dîrokê de piçkî lewaz in. Niha jî piraniya qonaxa me ya sêyemîn bi vî rengî ye. Niha jî diyar kerem bik li ser vê masê bi berdevkê masê tu jî Gulîstan kerem bik dewsa Olîn em ê ji xwe win tu û diyar her du bê bizanin zagon çawa bi çi rengî birêve diçin. Baş e heta ku zevjêrka nexwînim hûn destê xwe li zingil naxin. Ji bo we her du diyar e em dest bi qonaxa xwe ya sêyemîn û dawî bikin. Kerem bik. Pirsa me ya yekemîn qoyaxa qonaxa sêyemîn bê çi dibêje? Pirsa me dibêje rêjeya avê di laşê mirovekî mezin de ji sedî çend e? 20 ji sedî ye, 60 ji sedî ye, 40 ji sedî ye yan jî 50 sedî ye? Baş. Vê carê me ji bo we derbas kin lê heta ku ez vebijêrka nebixwînim hûn nebêjin. Dema we dest pê kir. Tîma Şehîd Ehmed rêjeya avê di laşê mirovekî mezin de yanî mirovekî balix bûye. Çi qey ji sedî ye? 60 ji sedî ye yan jî 50 sedî ye, 20 sedî ye yan jî 40 ji sedî ye. 60 ji sedî. Tîma Şehîd Ehmed tekîd dikin vebijêrka bê ji wan tekîd bikin dibêje 60 ji sedî ji laşê mirovan mirovekî mezin balix bûye 60 ji sedî av e. Gelo rast yan şaş e lê bersiva we jî bersiveke rast. We agahî li ba we hebû tîma Şehîd Hozan? Baş e, niha ji xwe laşê mirovê mezin piraniya wî av e ku 60% av e. Baş e. Pirsa me ya di rêzê de. Hûn ecele nekin tîma Şehîd Ehmed. Hûn ecele bikin em ê pirsê bidin tîma Şehîd Hozan. Baş e. Heta ku ez vebijêrkê nexwînim tu jî dîqet diyar gimxwend tê lez li zingil xe. Pirsa di rêzê de bera bê. Pirsa me dibêje kîjan organ yan jî udû di laş de herî zêde enerjiyê xerc dike? A dil, B mede, C mejî, D kezeb. Tîma Şehîd Ehmed dema we dest pê kir. Diyar divê tu leza xwe bike. Kîjan organ, kîjan udû di cismê însan de herî zêde enerjiyê, taqetê îstihlak dike, xerc dike? Xerc dike. Ji cismê însan, cismê mirov kîjan Kîjan organ e? Kîjan organ herî zêde? Mejî. Tîma Şehîd Ehmed dibêjin tîpa C anko mejî. Min jê pistraşin mejî ye? Mejî. Mejî. Tekîd dikin ku mejî ew herî zêde taqetê yan jî enerjiya cismê însan xerc dike. Bersiva we gelo rast e tîma Şehîd Hozan ya na? Rast e. Kamê nas bikin. Bersiva wa jî bersiveke rast. Me jî gelek îstihlaka wê ji taqeta cismê însan 20% tenê me jî xerc dike. 20% tenê me jî xerc dike û 80 li ser tevahî organ yan jî e'dayê din belav dibin. Bersiva we bersiveke rast e. Diyar Mîran ji te bileztir bû. Rast. Divê tu jî mihawelatê xwe bike ku dikaribe bersivê rast ji bo tîma we jî bidin. Ji bo we baş derbas dibe, ji bo we jî baş derbas dibe. Hûn hazir in ji pirsa me ya dirêjê de. Ka bela bê. Pirsa me çi dibêjî gelo? Pirsa me dibêje mesafeya şopandina ewle tê çi wateyê? Mesafetel eman tê çi wateyê di ajotinê de? Dibêje mesafeya di navbera du trumpêlan de ye yan jî firehiya rêyê yan jî dirêjahiya otrompêlê ye yan jî mesafeya heta çira trafîkê ye. Tîma Şehîd Hozan. Dema we dest pê kir. Baş bihizirin. 30 sanî bi were ye. Dibêje mesafeta şopandina ewlehê yanî mesafetel eman tê çi wateyê? Gelo mesafeya di navbera du trompêlan de ye yan jî firehiya rê Yan jî dirêjahiya trompêlê yan jî mesafeya heta cira trafîkê. Bersiva A. Bersiva A. Bersiva dawî. Dawî. Tekîd dikin. Tîma Şehîd Hozan tekîd dike dibêje mesafeya şopandina ewlê an ku mesafetel eman tê wateya ku mesafeya di navbera du trompêlan de ye. Gelo rast e yan şaş e? Lê bersiva wa jî bersiveke rast. Mesafetel eman di warê ajotina seyarê de û erebê de ajon gelo? Bajo ma tu ji agahiya xwe 100 piştrast bû. Dema ku mirov seyarê de ajo gerek di navbera wî û a dîtir de mesafetel eman heye lê mixabin di dema dawiyê de li devera me gelek bûyerên qezayê trafîkê çêdibin, ew jî ji ber ku yek ji rêbendên ajotinê qewanînên wê gerek mesafetil eman di navbera du erebeyan de hebe. Mesafeyetil eman jî tê wateya mesafeya di navbera du tirimpêlan de. Hûn hazir in? Hazir in. Hûn her du tîm hazir in? Kam dest pê bikin? Pirsa me ya dirê zêde. Pirsa me dibêje kîjan hejmar wekî kevirê bingehîn ê bîrkariya nûjen tê hesibandin. A yek, B pênc, C deh, D sifir. Tîma Şehîd Ehmed Hecer el Esas Kîjan hejmar weke kevirê bingehîn ê bîrkariya nûjen Riyadiyat el Hedîse kîjan reqem weke Hecer el Esas tê naskirin kevirê bingehîn? Sifir. Sifir. Hûn piştrast in? Ji ber ku li valî wê hejmarê pozîtîf in û li valî jî hejmarê nîgatîf cih dibin û sifir a bingeh. A bingeh. Baş e. Tîma Şehîd Ehmed ji pirsa xwe piştrast in ji bersiva xwe dibêjin hejmara sifir anko vebijêrka de weke kevirê bingehîn di bîrkaniya nûjen de tê binavkirin ew jî hejmara sifir e. Gelo Bersiv rast yan şaş e tîma Şehîd Hozan? Rast e. Ka em nas bikin bê bersiva rast çi ye? Bersiva rast jî bersiveke rast. Sifir. Hejmara Hecer el Esas we jî kevrê bingehîn e di bîrkariya nûjen de ji xwe te hinekî da şîrevir kirin. Sifir hin pozîtîf de hin jî negatîf jî dide. Rast e bersiva wa bersiveke rast e. Tîma Şehîd Hozan gerek hûn piçkî xwe leza xwe bikin bi çend pirsan bûn li pêşiya we. Bi vî rengî hûn ê pêşbazî hûn ê binkevin yan jî wê zora we bin. Gerek dinkî leza xwe bikin. Hûn hazir in ka em binerin bê pirsa me ya dirêzê de duwarê çi de yê. Pirsa me ya dirêzê de dibêje kengî şopa tiliyan çê dibe anko basamat kengî basamatê însan yan jî mirova çê dibe. Piştî zayînê dema ku zarok di zikê dayikê de be yan jî di dema xortaniyê de yan jî di dema baqilbûnê de. Tîma Şehîd Ehmed, Dema we dest pê kir. Kengî besamatê mirovan çê dibin? Kengî şoba tiliyan çê dibe? Anko besamat. Piştî zayînê ye, dema ku zarok di zikê dayika xwe de ye, yan jî di dema xortaniyê de ye, yan jî di dema baqilbûnê de ye, anko sinel muraheqa. Dema ku zarok distêkê zikê dayika xwe de be. Zikê dayika xwe de be. Ji ber ne carkê û ne di dua û me nas kiriye. Ji dema ku zarok çê dibe besmatê hene. Mana tu zikê dayika xwe de besmate. Baş. Ma tu hûn tekîd dikin bersiva vebjêrka bê. Tîma Şehîd Ehmed dibêje dema ku zarok çê dibe besamatî pêre ne. Yanî ne piştî ku zayînê ye û jî ne dema xortaniyê de ye û ne dema beqelbûnê de ye. Dibêje di zikê dayikbûna xwe de ye. Bersiva ca bi ti dibêje. Ka vê bersiva rast nas bikin. Tîma Şehîdozan em ecele nekin. Ewana ji bersiva xwe piştrast in û dibêjin bersiva me bersiveke dema ku zarok di zikê dayika xwe de ye basamatê tiriyê wî çê dibin. Dema ku zarok di zikê dayika xwe de ye basamat çê dibin. Bersiva we bersiveke rast. Baş e. Pirsa dirêzê de. Hûn di warê zanistê jî baş agahî li ba we hene. Her du jî xwendekarê zanîngehê ne. Lê hûn jî xwendekarê zanîngehê ne. Tenê zora we dibin di hecizkirina masiyê de diyar. Niha Mîran hinkî ji te bileztir bû bi rastî. Niha wê dûra lewmê li te bike. Gerek tu piçkî baldar be ku tu masê heciz bike. Hûn hazir in? Hazir in. Em jî hazir in. Kerem kin. Pirsa me çi dibêje? Dibêje kîjan ji van çavkaniyê enerjiya nûjenkirî ye, Etaqa Mutecedîde, kîjan ji van e? Gelo petrol e, ya jî enerjiya rojê ye, yan jî komir e, yan jî gaza xwezayî ye? Tîma Şehîd Hozan dema we dest pê kir. 30 sanî bi we re ye, kîjan ji van çavkaniyan enerjiya nûjînkirî ye, yanî taqa mutecedîde ye? Gelo petrol e, yan jî komir anku fehm e? Yan jî enerjiya rojê ye yan jî gaza xwezayî ye. Baş bihizirin. Dema we heye. Enerjiya rojê taqa şemsî. Destpêkê te got da wele ba? Ba. Te got ba enerjiya rojê. Gaza xwezayî. Ez dibêjim gaza xwezayî. Gaza xwezayî ber anî tê maneya nû. الطاقة المتجددة ده ثانية ومان طبيعي یەکە تاکید بکەن با با دبێژێ ئەنەرژیا ڕۆژێ ئەو ژی وەکە چاڤکانیێ ئەنەرژیا نوژینکریە گەلۆ بەرسڤا وا ڕاست یان شاشێ لێ بەرسڤا وا بەرسڤەکە ڕاست و لە چ حەیری مابوون تیما شەید هۆزان و لە چ حەیری مابوون ناڤبەرا با و دادە دادە با و دادە نابەرا گازا خۆزاییێ و ئەنەرژیا ڕۆژێ دە باlam çû ser riyah yanî ها lê bersiva rast enerjiya rojê bû ku her tim xwe nû dike baş e. Bersiva we jî bersiveke rast bû. Gelo çend pirsê me mane da ku qonaxa me bi dawî bibe? Hîna di pirsê me mane. Di pirsê me mane. Hûn jêr hazir in? Hazir in. Tîma Şehîd Ehmed, hûn hazir in? Ji pirsa dirê zêde kerem kin. Pirsa me çi dibêje? Pirsa me dibêje erka xalbendê bibore xalbêhnokê di hevokê de çi ye? Erka wê. Gelo ji bo girêdana du hevokên nêzî hev in yan jî ji bo pirsekê ye yan jî ji bo bidawîkirina nivîsekê ye yan jî ji bo îfadekirina şaşbûnê ye. Tîma Şehîd Hozan dema we dest pê kir. Xal Bêhnok. Xal Bêhnok erka wê di hevokê de çi ye? Baş bihizirin. Pirs pirs ne ewa. Xal Bêhnok erka wê di hevokê de çi ye? Ji bo girêdana du hevokê nêzî hev e yan jî ji bo pirsekê ye yan jî ji bo bidawîkirina nivîsê ye yan jî ji bo îfadekirina şaşbûnê ye. Da. Da. Vebjêrka de. Ji bo îfadekirina şaşbûnê ye. Ji bo îfade ah. Ji bo îfadekirina şaşbûnê ye. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Ka em nas bikin. Lê bersiva we jî bersiveke şaş e. We zanîbû şaş e. Bersiva rast kîjan e? A. A. Me gelek cara xalbêhnok standine. Xalbêhnok we gelek cara standiye. Ka em nas bikin bê bersiva rast çi ye? Lê rast e bersiv ji bo girêdana du hevokên nêzî hev in. Baş e. Ji bo pirsa me ya dawî û her du tîm hazir in. Tîma me ya di rêzê de gelo di warê çi de ye? Di warê werzîşê de ye ez texmîn dikim. Hûn di werzîşê de zîrek in? Werzîşê hez dikim. Baş e. Dibêje kîjan lîstik weke yên herî ecêb tên hesibandin ê herî ecêb ji ber ku xeter û kêfê li hevdû dicivînin. A herî ecêb ber ku xeter û kêfê li hevdû dicivînin. Gelo bazdana ji astengên avê ye yan jî futbol e yan jî şerê gayan e yan jî hilkişîna çiyayan e. Tîma Şehîd Hozan careke din pirs ji bo we ye. Pirsa dawî 30 saniye we heye. Kîjan lîstik weke yên herî ecêb tê hesibandin? Ji ber ku xeter û kêfê bi hevdû dicivînin. Ecele nekin. Bazdana ji astengên avê ye, metabat miyahiye ye, yan jî futbol e, yan jî şerê gayan, yan jî hilkişîna çiyayan. Lîstikeke ecêb e ji ber ku kêf û xeteriyê bi hev dicivîne. Pirsa me ya dawî ye Diyar û Mîran. Yekê tekîd dikin heft saniye we şeş saniye we. Pênc, çar, C. Şerê gayan. Şerê gayan. Tu dibêjî wextê gava ga. Li Spanya her sal em here çêdibe. Ka gelo bi ser deqakê em nas bikin bersiv rast yan şaş e. Lê bersiva te bersiveke şaş e. Ew jî lîstikeke ecêb e lê a herî xeter gelo kîjan e ka em nas bikin. We zanîbûn kîjan bersiv e? Ez dibêne de di dua de. Ez bêjim ya e ya de. Ya e ya de. Ya e ya de. Ka em nas bikin. Bersiva rast bersiva e ye. Bazdana li ser astengên avê metabat miyahiye jê dibêjin ew bersiva rast e ku lîstikeke ecêb jî û di navbera kêf û xeteriyê de jî hevdu kom dikin. Li vir jî pirsên me bi dawî bûn, bernameyê me jî bi dawî bû. Gelo em nas bikin ka kîja tîm diyariya bernameyê yan jî xelata bernameyê bi dest xist. Em ê nas bikin niha puanan em ê bînin ser ekranê. Çawa derbas bû? Gelkî xweş bû we we sûd jê girt. Diyar û Mîran baş derbas bû. Hûn dibêjin hûn bi ser ketine yan tîma şehîd Ehmed ser ketine? Ew bi ser ketine ka em ê nas bikin. Bê kîja tîm bi ser ketiye em ê puanên wan bînin ser ekranê ger ge puanên me hazir bin niha jî ji xwe ev qonaxa me ya sêyemîn bêtir di warê zanistê de bû. Yanî pirsê ku we nizanîbûn jî pirsê ku we nizanîbûn jî Niha êdî ew agahî li ba we çêbûye, pêşerojê te dikarin sûdê jê bigirin. Ka em bînin bê puanên kîjan tîmê bilind in. Puanên tîma Şehîd Hozan bû 1300 puan û tîma Şehîd Ehmed 1900 puan. Wê demê tîma ku bi ser ketiye tîma Şehîd Ehmed e. Kerem kin hûn jî îro bûn pêşbazê vê bernamê û we xelata bernamê bi dest xist. Kerem bik ev jî ji bo te Gulîstan. Em spasiya we dikin. Hûn du jinên ciwan in, tije agahî, bi coş û kelejan in ku we xelata me bi dest xist. Jixwe ev xelat jî ji aliyê kampanya Arvionê tê pêşkêşkirin. Jixwe enwan yan jî cih hê terzînxaneyê tê de ye, hûn dikarin serdana wî bikin. Her kes ji we jixwe di meha şahiya jî de ne. Hûn ên cil û bergên kurdî li gorî bejna xwe tefsîl bikin. Spas dikim. Kerem kin cihê xwe. Her du xortê me delal jî em gelkî spas dikin ku em jî kêfxweş bûn we cihûrê xwe kirin we me dixwestin bi ser kevin lê her yanî di dinyayê de tu carî di alî bi ser hev nakevin bi hev re helbet wê alî tenê bi ser keve lê em jî kêfxweş bûn ku hûn her du bûn mêvanên me yên vê heftiyê Mîran û Diyar. Gotina we ya dawî ji bo bernameya me çi ye? Em ji ba te dest pê bikin Mîran. Em spasiya we dikin û em dixwazin muşareke muşareke zêde bi dîsa careke dî were. Înşallah derfet hebe em careke din te bikin mêvanê xwe dema pêş de. Ji bo te Diyar çawa bername derbas bû, te çawa dît, gotina te çi ye? Heleqak xweş bû yanî hevalê me yanî ew bû heqê wa bû û serketin em serkeftinê ji war dixwazin. Ji bo vê bernameyê jî em dixwazin yanî tevlî bibin xelk hevalê me em ê ji war re jî bêjin em ê vê bernameyê him agahiyê xwe zêde dikin him jî em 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 demeke xweş û kêf bi hev re derbas dikin. Û bi hatina cejna Newrozê û cejna Remezanê nêzîk bûye. Em pîrozbahiyê dişînin ji hemû miletê xwe yê Rojava bi taybet malbatê xwe yê şehîda re jî. Gelek spas. Û ez serkeftinê yanî ji hevalê xwe hemû war dixwazim. Gelek spas ji bo we her du xortan. Em spasiya we dikin. Her du jinê me ciwan ku we xelata bernameyê bi dest xist bi rastî hûn hêja ne. Agahiyên we hebûn, lezbûna we hebû. Ka gotina we ya dawî ji bo bernameyê çi ye? Olîn û Gulîstan. Olîn? Em gelekî kêfxweş bûm serdana vê programê û yanî cewekî xweş bû em ketin cewekî nih dijî û ev pêşbaziya got bêneta me û hevalê me de bû jî em pê kêfxweş bûn. Gelek spas bo te. Em jî kêfxweş bûn ku tu hat û agahiya we baş xweş bûn. Gulîstan? Bi rastî bernameyeke pir xweş bû û gelkî balkêş bû ku ev dibînim bernameya yekem li Rojavayê Kurdistanê wilo çêdibe. Bi rastî gelekî zanînê mero hebe jî wê baş be û spasiya we dikim. Gelek spas ji bo we Olîn û Gulîstan ku ji bajarê Amûdê bûn mêvanê me û her du xortê me jî ji bajarê Qamişlo bûn. Careke din em dibêjin saeta we xweş mala we ava kom bûn mêvanê bernameya me ya vê heftiyê. Bînerên bernameya Şanûzan em jî bi vî awayî gihiştin dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê. Ji bo heftiyeke din her kes dikare di riya hejmara ku li ser malpera me tê weşandin serlêdanê bike yan jî tîkeliyê bike û ew jî bibe mêvanê bernameya şan û zan û pêşbaziyê bike. Ji xwe careke din em ê bi bîr bînin ku bernameya şan û zan bi kampanya Arvionê pêv radibe yan jî amade dike. Ew jî kampanyeke xizmetê ye. Em jî spasiyeke germ ji war dişînin. Heta heftiyeke din bi pirsên nû, bi tîmên nû, pêşbazên nû hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.